بینەرێن هێزە دەماوە خۆش بە ئیرۆ ڕۆژێکە گەلێکی خۆشە ژیانە مندا ji ber ku pirtûka min çap bû û gihîşt destê min. Pirtûka min ev e. Melayê Cizîrî şêxê aşiqan e. Ev avê wê yekem e, avê wê pêşî ye, avê wê dawiyê ev e. Derhêner ez destxweşiyê li derhênerê xwe dikim ku derhêner Hesen Berzencî û gelekî westî ye di vê pirtûkê re. Min ev pirtûk neb xwe tenê çêkir, me da di dûwa hûrbînî lêkirin, tedqîq lêkirin, me xwest tişkî birêk û pêk ez pêşkêşî gelê xwe bikim. Ji bilî wê van jî me da gelek nivîskara ê guhayê we ji Cizîrî heye, ewa jî lênerî û têbîniyê xwe dan me û gelek şaştî hebûn ji min re rast kirin. Bi vî karî ez gelekî kêfxweşim. Got me karî bû ez karekî wisa pêşkêş bikim. Bi rastî ev kar gelek dem ji min bir. Min di dema korona de bi saetên dûdirêj min xwend û min jêder anîn, çi jêderên erebî, çi ê kurdî. Ê ku bi dest biketin, min anîn û ez min ser wa kar kir. Rastî rojna 6 saet, 7 saet, 10 saet gelek cara ez ser kompyûterê wilo ez diketim, hewkarî bû bi rastî yanî. Eşqek ket dilê min de bi rastî nizanim ez çilo pesendana wê eşqê bidim. Ez gelekî kêfxweş bûm dema ku me ev pirtûk dinivîsand. Ez pê de çûm bi rastî ne di bala me de û wexta me dest pê kir, min got belkî ez ê ji xwe re hinekî tiştikina ser Melayê Cizîrî binivîsim. Lê dema ez ketime û eşqa Cizîrî ez kişandim. Ez jî serxweş ketim. Wek Cizîrî. Min got belkî ez bi Cizîrî re me. Ji ber bi rastî jî ez aşiqê Melayê Cizîrîm. û hûn tev dizanin bavê min Mele Eliyê Darî Xwedê wî bi dilovaniya xweşa bike. Ew jî aşiqê Melayê Cizîrî bû û mele dihatin mala me û ew awazên xweş ê ku di hicrê feqan de hîn bûbûn bi wî tarzî digotin, bi wî awayî bi rastî em diketin rewşa mestbûnê de. Vêca ez jî ketim wê rewşê de, rewşa mestbûnê de. û me bi dil û can
کار کرد و مخواند و منویساند براستی gelek şeva xew nedat cavê min ji ber gelek efkara dihatin serê min û min ji niv de miradbû di duê şevê siyê şevê çarê şevê miradbû min dinivîsand min digot eş bo sibe ez bîr nekim ev derfeta got ket destê min de di dema korona de got demek dûdirêj bi mir hebû min karîbû ez têxim xizmeta karekî wisa ciwan bihêvî me ku min xidmetek bo pirtûkxaneya Kurdî pêşkêş kiribe wek got musilman dibêjin dibê ev ulemayê ijtîhadê êgo ijtîhadê dikin di ehkamê şerعî de dibê hege şaş bû dibê ecr jêrheyî û hege yani rast bû ijtîhadawî di ecr jêrene vêja heger ez jî bi ser ketibim di ecr ji min re ne lê eger ev ser neketibim jî li min bibûrin tiştê ku ji min hat min kir bawer bikin hew me hew karîbû zêdî wilo ez binivîsim di kesan hûrbînî û serrastkirin lêkirin yek ji wa Gulbihar Darî got xwişka min e xwişka min jî haya wê baş ji cizîrî heye ez destxweşiyê lê dikim û gelekî westiya bimire û ez spasiyek taybet ji here dişînim û yê duwa Şepal Berzencî ew jî gelekî xwestandiye melayê zîrî û baş felsefeya wî dizane û gelek gengeş e namet çêbû gelek qerebaliq û gelek cara meserê hevdû jî dêşa bes ez di wê baweriyê de me ku hemû ji bo em karibin xizmetek baş pêşkêş bikin em pirtûkekê têxin nav destê xwendevanê xwe ku birêk û pêk ku wek lêkolîn bi rastî tiştê ku me di vê pirtûkê de pêşkêş kiriye yekem xal ku me bi zimanê Kurdî nivîsand û min karîbû ez felsefa cizîrî bi zimanê xwe şêrîn ê Kurdî ez binivîsim û min zimanekî hêsan kar anîye bi rastî ez dûrî wî zimanê ew ê got gelek mixabin yani gelek ji rewşenbîrê me wê rabin gotinik ingilîzî gotinik swêdî gotinik nizanim norwêjî niza ji ku anîne wê bînin têxin nav zimanê me de heta ji min hat ez dûrî va gotinê biyanî ketim bilkû berê va jî vêna gelek gotinên kevin ê got bav û kalê me digotin û em niha bi kar nayînin me ew jî anî mij qest me ew gotin anîn ji bo ew gotin jî nemir bi rastî cizîrî tu çi qasî ser bi axivê hêjayê û min pêş gotina xwe jî gotî eger cizîrî ne Kurd ba gerek niha xelatek ser asta cîhanê bi navê cizîrî hebe lê mixabin me jî bi rastî me jî derheqê cizîrî me gelek kêmanî kirine û me cizîrî dernexist ji ber cizîrî heta tu bê bes hêjayê tê bê zanyar alemkî hewt ser wê re ji ber ku di zanînên olî û zanînên
ای دنیای براستی هەموو دزانی هایاوی فەلسەفەیاوی دەماوی هەبوو ئەڤیندار بوو متصوف بوو يعني تشقى پسندانا جزيري بيج كيمة براستي ونأس پسني يدم أو بخوا پسني خد أو بخوا پسني خد د هلبستي خد قال لك جياد وما أفجي كريه يك جبابتين برتوكا خوا د پسندانه دختر پسنی خود او دبیجد بگر لؤلؤ منثور جنظمي تو دخوازي ور شعر ملي بين تبي شيرازي چه حاجت براستي پسني قوي داي دي جهي خود از بيم سر بابتن پرتوكا من بابتن وي یک جي پیشگوتنا دانر پیشگوتنا من يعني دور پیشگوتنا پرتوكي او پیشگوتنا مش پرتوكي رجداني دور جينجها روشنبيري مديت كأنه قرنجة از دوي دميد بحثا جينجها روشنبيري دما جزيري دي از بكم دور رونيك سر هلبستين جزيري فلسفية جزيري ريبوارن ريچكا أفينا خداي دبش دور عشق جواني تيكيليا جيان ولاش تخم بنجم ناسين جيهانا ميناكوري يا أفلاطون دفرد ما باندورا أفلاطون لسر جزيري برچاف كري دباوريا من ده خالك نوية ومن كري بابت دفرد جو باندورا أفلاطون لسر ملاي جزيري كسي اف بابت البي يعني بحث نكري دور دبستان جزيري يعني جزيري كاتش بچرنگي جبو جهة في آستي چه دبستان درابو ما دفرد سي دبستان جيردانو خيا كرن جنگهاوي آمالي دور سرداناوي گورستانی ما اف دبستان دانه خویا کرن و دور جیانا ملای زیری و جیانا ویجی از فراهی سرسکنیم دور شروعين ديواني شرح قل ديوانا جزيري كتن ما اوجي وك جدولكي خاطر ريزك ما دايق ياكرن او دورد اوجي شرح ديواناوي درباري ملاي جزيري ما دفرد انو بشرنجي اف ديواناها ولو بريك وبيك جهاد استيما ما افخالا قرن دفرد دايق ياكرن دور دزيا توري او ملاي فنكي وقتا الشعري مليد الزين هلبسي مليد الزين ما اوجي كري بابتك وما د برتوكا خود ما تشكيدجي باركيش مداي خويا كرن انو بازارك هلبستي د دما جزيري دا چيبو و مير عماد الدين خبر داي فقي طيرا و دفرد تديت وقتا قوفانا خبر داي قيمتا هلبستي چيبو جبرولو اب
دزيا أدبيجي تشيبو دزيا أدبي دحمو أدبات دحمو توري جياني تشيبوي مخابن كسي ولو بفرهي سر نسكني خاله قالك جرنجة قالك أم سر بسكن ددور كارتيكرنا جزيري سر هلبستا كردي أبجي خاله جرنجة دفرد دايخ يا كرن ددور هردو بشين ديوانا جزيري مكرن بابتي هلبستي مجلك بابت دانخ يا كرن بابتين هلبستين جزيري يك جوا مي لنج جزيري مي لنج جزيري يك بابت كي جرنج الجم جزيري مجرنجيك باش داعية تدور آزارين أفيني أفجي يك بابت داعية خوستاندن المجاهدة أو مجاهدة صوفية دي البرواد أرمانجا جزيري دور كارتيكرنا قرآني سر هالبسين جزيري بيجري بفرمانا دي البري يكينية هبوني وحدة الوجود أبيك مذهبي صوفياي كو ملاي زيري جيل سر ما أفجي أفخالجي داي خويا كرن يكينية أولان الجم صوفيا أول كف ديكن بسني ديلبري ده أوجي برفرهي السرسكنيمة دور خوشماندن دور شانازي الفخر دور بشين أبيني دفرد بشين أبيني ده سرتشنا ساكنين براستي ولو نزانم بلكي قلك سرنا ساكنن مدفرد مأبين داناسين بأبيني كريه نهاتجي كي برستبي ما أبين شي وبي أبين شي أبين يعني حب إن النولو تاني يعني براسين ها الجمع ربا صد بلكي صد تعريفي حب الجماعة مخابن إما مناديتي كسي قوتي أبين شي وكسي داناسين بين نكري كسي أو نعرفان دي متعريف كري أبين شي وعشق جيش ددور پند ددور پیمان العهد جمنا راستقينية برب راستقينية ذا من الحقيقة من المجاز إلى الحقيقة ددور پسني ميري بوطان دفرت أبجي مكري بابتك يا داوي ستيرناسي براستي الجم جزيري حتى جبلي كو انو دقلك واراد جزيري شارزب وجهاتي بو جزيري دستيرناسية دجي وقتا بحساس تيراتك مرود بيقي فلك ناسك براستي ما أجي كر وكبابتك قلي برادران قلي يهديران قلي تماشبانان قلكا جمر قوت چمات نهادم بوي دما انترنت چمات سر يوتيوبي تو قناتك شخرچيناك وت بدنگي خوا چمات پرتوكا خوا ناخوين جبر قلك پرتوكا ناخوين وقتا قو لسر يوتيوبي هبه بلكي قلك ليه وقرن بلكي سوداوي بهتر به ما وك كنالك شخرچي كريه سر يوتيوبي پشتی وی لایفی از جوار داخم ایگو بخواز هنک
ji pirtûka min me bi dengê xwe xwendiyê hûn dikarin ser malpera me bibîn, ez hêvîdarim hûn beşdariyê jî tê bikin ji bo bigihê gelek xwendevana û gelê me Sûdê jê bibînin. Bi rastî min divir di xala herî giring me ez gelekî me xwestiye ebrengekî hêsan ez melayê ji zîrî bidim xuyakirin ji her kesî re. Ez bêhêvî me ev niv şêmeyî nû li vê pirtûkê vegerin û karibin ser esasê vê pirtûkê lêkolînî berfirehtir ji vêna çêkin. Ji ber niha min ji wer gotin got babetên helbestên cizîrî. Bawer bikin her babetek ji wana dibe pirtûkek. û mucelledat ji cizîrî divên heta û cizîrî di mafiyî bidiye. Ji ber kesek nikare mafiyî bidiye bi tenê em karin her yekê meşxur li çend nuqta xistiye li cem cizîrî ji ber wek hatî gotin cizîrî deryayê di zanînê de kes nikare bigihê tariya wê. Ez dikarim niha hinekî ji wer ez dixwazim ez pêşgotina wê ji wer bixwînim. Pêşgotina ku min danîye ez ê pêşgotinê ji wer bixwînim belkî bêhtir wilo ez hûn pirtûka min nas bikim. Pêşgotina daner di mala zanist û wêjeyê de min jiyan kir û geş bûm. Bavê min me li Elîyê darî Xwedê wî bi dilovaniya xweşa bike û cihê wî bihişt be, xwendina xwe ya olî tewa kir û li gundan bû pêşnimêj yanî bû îmam. û di salên şêstî yên sedsala borî de tevlî refên tevgera siyasî ya Kurdî li Kurdistana Rojava bû û bi dil û can xebata siyasî kir. Ev ji hêlekê ve, ji hêla din ve berê xwe da toreya Kurdî û dîwanên helbestên cizîrî, Xanî, Cegerxwîn û Osman Sebrî û her pirtûkek pêwendiya wê bi rewşenbîrî û wêjeyê hebe ji bilî pirtûkên olî jî ku bi piranî di pirtûkxaneya wî de hebûn. û ew mala me bûbû cîgehê dîdara kesên siyasetmedar, rewşenbîr û helbestvanan. Di wan dîdaran de gelek gengeşe ser babetên siyasî, rewşenbîrî û wêjeyî çêdibûn. Ew mala me ya bê ser û ber ku bi kelpîç û herî û pûş hatibû avakirin bi min wekî koçkên sermeyandara. Nemaze ku şevhêrkên mela li wê digeriyan û helbestên Cegerxwîn, Xanî û Cizîrî bi awayên Sofiya digotin. Bi wan awazên ku di hicreyên feqa de hîn bûbûn. Bawer bikin dema ku ew helbest bi wan awazan dihatin gotin em tev diketin rewşa mestbûnê de. Ew gotina bavê min ji bîra min naçe dema digot law xelk di ber van helbestan re meyê vedixwin deka çayê bo me bîne. Lê dema ku me li Ebdirehmanê Kurmî Xwedê wî bi dilovaniya xweşa bike dibû mêvanê bavê min şevhêr bi rengekî taybet digeriye. Ji ber ku sînga wî mîna gencîneyek toreyî bû, wî pirê helbestên Cizîrî, Xanî, Cegerxwîn, Siyapoş, mîna û helbestên gelek helbestvanên klasîk yên Kurd ezber kiribûn û ji ezber digotin û bi dengekî qube û awazin taybet bi kar danîn. Bêguman vê jîngehê kartêkirinek xurt li giyanê min kir û giyanê min ber bi bala ve bir. Nerînê min her û her li pêş bûn û giyanê min
بر بە ئەزمانە بە دچوو. بڤەیەکێ بووم ئەڤیندارێ ڕەوشەمبیری و وێژێ، و من میرێ عاشقان مەلایە جزیری هەلبژارد دا لێکۆلینەکێ دەربارێ هەلبەستێن وی ساز بکەم. بەری هەر تشتی بۆ من سوودەک مەزنەک و ئەز جزیریش هەموو هێلان ڤە ناس بکەم. هەروەها وی بدم ناسکردن بە خەلکێ تەبان. هێویدارم کو ئەف کارێ من کرد جihê xwe di pêşxistina lêkolînên wêjeyî de bigire. û asona nû li ber nifşên wîhatîveke da ku lêkolînin berfireh ser vî helbestvanê hêja çêkin. Di baweriya min de eger cizîrî ne Kurd ba, wê xelatek wêjeyî ser asta cîhanê binavê wî hebe. Lê mixabe, ji ber ku bêxudane xemsariyek mezin derheqê wî de çêbûye. Umîda min ew e ku em bikaribin dengê cizîrî bigihînin cîhanê tevî û milletê me jî şanaziyê bi xwe bike ku beşek wî jî di pêşxistina şaristaniya Rojhilata Navîn de heye. Ev pêşgotina pirtûka min e. Bi hêvî me ev pirtûk bê xwendin û bê belavkirin û têkevebin rexnê di. Ji ber ku rexin bibe em ê pêşkevin. Bi rexnê em ê pêşkevin. û bawer bikin ez çi rexna ez aciz nabim û rexin çilo bi û çawa bijî ez jê aciz nabim û her em dixwazin em xizmetekê bo toreya xwe bikin ji ber bi rastî zimanê me kar ser nebûyî. û bavê min rehma Xwedê lê bê digot digulaw edebê Kurdî wek erdkî bor e. Yani erdê got nebû bi ku nehatibe xweşkirin. Yani me jî hîn me kar ser edebê xwe nekiriye û em gelkî lê Xwedî derneketine. Ez bi hêvî me gu ev pirtûk bibe rêk ji bo nivîskarê me tev di lê binerin, tev di rexne bikin û em hemû fêdê jê bikin. Eger min şaştî kiribin û me kes tune û şaştiya nake û kar e dema ku tu karkî bike tê şaş jî bibe şaştî tiştî normalin û tabîîn li cem me û ez ê kêfxweş bim her yekî gu rexnekê lê bike û têbînî hebin û gengeşe hebe û ez berhevim ez hazirim ji çi kesî re gu bê gu em ser biaxivin ser cizîrî û em bi milletê xwe bidin naskirin vî helbestvanê hêja. Bawer bikin eger Xwediyê wî heba gerek niha pûtê wî li her deverê heba, ne li cem e tenê. Gerek li va welatê Rojhilata Navîn tevî heba. Ji ber ew wî xizmetek mezin kiriye, yani behsa eşq û evînê kiriye. Eşq û evîn yani li cem wî mirov hemû mirov bûn, kêpa wî ji mirova hemar dihat. Ew wî digo yani dinya ser eşqê ava bûyî. Ev insankî aşiq e yani. Ne Kurd tenê gerek şanaziyê pê bikin. Gerek milletê derdorî me teva lê mixabin ji ber ku siyasatê wayî şofînî û got wî milletî naxwazin çavê milletê me vebe û naxwazin got dengê melayê cizîrî bilind bibe ji ber wilo guhdanê pê nakin yana ew wî li helbestvanê mezin jî zêde kiriye. Wexta dema dibêje ger Lûlûyê Menthûrî ji nezmê tu dixwazî wer şehrê me lê bîn te bi Şîrazî çi hacet yani. Tu wa dirê belavbûyî ji şehrê dixwazî wer şehrê me bibîn we çaxê pêdiviya te bi Şîrazî namîne. Hûn zan bê Şîrazî çi qasî
دنا فرصة ده هالبستوانة كي مظنة لي أو خد سروير بي دبينه وبراستي اللي جمجي ده سروير ريو تسر قالك هالبستوانة عرب رايج بر براستي أز دبينم وك إعجاز كي ده هالبستيوي ده هي وزوناي فهم كرن وقالك أفمالي قد بيجند دوازد علم قالك جوا تيدنت جيهان بجزيري تشد بيجي براسي دو دريج مسألة زنا قازم الزيدة دماغ ببم لما ببورن سلاح وريز بوا وشباب ما خوش وحتى دمك ده ام هفدو بينن ان شاء الله ما يقلق جارة هفدو بينن سر بيبرتوكي اتخوازم هون سر يوتيوب يجي ما ببينن ما بشو بينن وبس دارية تيد بكن جبو انكار بن خدمتك پیشکش بکن دوباره لما ببورن و شباب ما خوش و هرد خوشیه دم ان شاء الله.